ساڵا 1974 دکتۆر نورەدین زازا لە سوێسرایە دەربارەی کەسایەت و خەباتە bavê Netewak Kurdî Jeneral Mustafa Barzanî semînarek pêşkêş kirbû. Ev deng beşek ji semînara wî ye ku yekem cara tê belavkirin. Têda Zaza bi Fransî diaxife, wergirandina wê bi Kurdî jî wisa ye. Jeneral Barzanî boçi navê wî General e. Ji ber ku ji Kurdistana Iraqê ye, ji bakurê wê ye. Devereke çiyayî ye, herdem qebûl nekiriye dibin destê stemkariya rejîma Iraqê de bimîne. Barzanî hemî malbata wî berxwedan kiriye. Bavê wî, birayê wî li ser destê Turkan hatine şehîdkirin. Hemî endamên malbata wî hatine zindankirin tab dayîka wî, dema ku temanê Barzanî yek sal bû. Îro ew mêrê ku karîbû milletê Kurd ku ji 13 salan ve li ber xwe dide, li dijî kiryarên Bexdayê yek bike, zêdetir ji 40 salî di şer de derbas kir. Barzanî hişmendekî leşkerî û siyasî bû, eger ne wisa be, dê qet nikarîbane serkeftinê bi xwaragiriyê. Li pêş dijminekî armanca wî tenê kuştina Barzanî bû bi dest ve bîne. Dr. Nureddin Zaza kesayeteke Kurdî xebatkar û zana ye. Temenê xwe di ber doz û êş û azarê milletê xwe yê Kurd de bigiştî û bi taybet di Kurdistana Sûriyê derbas kir. Alî Umar